Sal e tu li Almanya? Wele eva 5 salê min ez Almanım. 5 sal ez. Bêriya welat dikî, dikarî herî werî? Eh, çime welat têm. Tu ji ew kê bû ne? Ji Agiriyê bû. Ez ji Agiriyê. Ku der Agiriyê? Ez ji Agiriyê Lajgirê. Em îro pir xudan didin, vê dera germ e. Erê pir germ e. Te jî xudan dayê. Ev hêvîdar im germayî bibe germaya gelê me. Em ji te germagerm stranekî din bigirin. Belê. Û li ser van stranê te xweş şîrove bikin. Belê. Dîsa rojan ew ê ji me re. Sibe zûye dîlbera min çû ser kaniyê Şekiribû porê jil berda ser eniyê Sibe zûye dîlbera min çû ser kaniyê Şekiribû porê jil berda ser eniyê Dîlbera min ji xwe re dikir girî û gazince Xwezginî di mal rûniştin danewiyê Dîlbera min ji xwe re dikir girî û gazince Xwezginî di mal rûniştin danewiyê Wellehî nabe, bille qet nabe Wez çi xaz hit bikîm dil razî nabe Hûn ê rabin gazî miftî û melakin Keça jî hacı mêrê xirab ra nabe Hûn ê rabin gazî miftî û melakin Keça rindik ji mêrê kotî ra nabe. Sibe zûye dîlbera min ji xwe re milmile Serê xwe şiştibû guliyê wê şile Sibe zûye dîlbera min ji xwe re milmile Serê xwe şiştibû guliyê wê şile Dane mêrê xirab dilê wê kule Dîlbera min digirî dergûş ber mile Dane mêrê kotî dilê wê kule Dîlbera min digirî dergûş ber mile Wellehî nabe, bille qet nabe Wez çi xaz hiz bikîm dil razî nabe Hûn ê rabin gazî miftî û melakin Keça jî hac mêrê xirab ra nabe Hûn ê rabin gazî miftî û melakin Keça jî hac mêrê xirab ra nabe. Bijî ya te her bijî ev çi dengekî xweş bi rastî te pîroz dikim. Çend sal e tu muzîkê dikî? Wele ez piçûktiya xwe wa pir min stranbêjê me yê xwert hunermendê mezin Hemê Hecî min pir guhdar dikir. Bi rastî ez heyranî wî me yanî stranbêjek hunermendekî xwert e. Silav dikin Hemê Hecî li vê dera cejna te pîroz be Hemê. Cejna wî pîroz be gelek hunermendekî mezin e xwert e. Tu zanî Serhed kaniya stran e yanî dengê Serhedê taybetî. Dengbêja tu guhdar dikî? Dengbêja klasîkê Kurdî Şakir û Şakir û guhdar dikim.